Bi navê Xwedê mezin û dilvan silav li hevin guhdarên hêja û xweştivî guhdarên dengê peyam careka dî ke em geştine yek li xelekeka dî de li bernamê hizrên zelal. Belê di vê carê de babetê me yê vê carê de ser îslam û hizra dirist bîtin. Ka îslam çi ye û hizra dirist çi ye û her car mêvandariya zor berêz Seydayê Behzad ku yê digel me de em dê xala yekê dest pê kein ka pênaseyekê bidayne îslamê ka îslam çi ye. Belê, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillah Rabbil alemin, Wesselatu wesselamu ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Spas bo te Seyda herî sax bî înşallah. Taban îslam eger em seh kene îstilaha şer'î yanî înqiyad e û îstîslam e. Înqiyad û îstîslam yanî ev ye mirov teslîmê emrê Xwedê Teala bît. Vîca ulema hindek îzafe dikin dibêjin îxlasa vê îstîslamê bi Xwedê bîtin ne bi tiştekê dî. Her wetev tête diyarkirin ku hem dîn e û hem rêbaz e. Îslam ne wekî ayînê diberê ku bes ayîn bî, belam îslam hem ayîn e çikê ya me gotê eger me gotê ayîn yanî behsê îbadata, behsê rewişta, behsê bîr û bawer û eqîdê vedigirît. Belam wextê te gotê îslam ev ê çendê werdigirît, vedigirîtin we hemî bi warê jiyanê vedigirît. Ber hindê kurtiya wê dibêjin îslam ew rêbaz e, ew a Xwedê Teala danay û li esmana firê kirî bi rêka wehyê û Quran bi me hinartî bo Pêxemberî selawat Xwedê ser bin ku xatemil enbiya e, axirîn pêxember e, bi rêka Cibrîl eleyhîsselam. Fe ev îslama dînekê şamil e û kamil e û hemî bi warê jiyanê vedigirîtin. Wa ya meşhûr e ji em zanîn ku îslamê erkanê xwe pêncê pênc erkanê xwe serekiyê tey ku her kesê pêgîriyê bi ayînê îslama pîroz bike dê bexteweriyê bînît înşallah dinya û axretê. Belê seyda. Seyda heke em bên Aya îslam girîngiyê dete hizr û tefkîrê ku ev kesê henê bi şêt tefkîrê biketin, girîngiyê dete vê çendê? Belê tekîd, yanî îslamatiyê giringiya daye hizrê û hizirkirinê bû, yeke tu seh ke ya Xwedê Teala gelek mexlûqatê tîne vê dinyayê de, yanî her cemadata ku dibêjin tiştê neyê eqil, meselen wekî bêjin dar e, ber e, av e, piştîngî me yê hey nebatat, me yê hey riwek in, piştîngî me yê hey heywanat. Niya heywanat riha tê de bes aqil niye. Piştî dihî nav va hemî mexlûqata ku me beşerê hey, me cinê hey, melaîketê hey, nav hemî mexlûqata Xwedê Teala beşerî kiriye Seyyidul Kewn. Yanî ev wesexxere lekum ma fis-semawati wa ma fil-ardî. Yanî ev erd û esman e hemî cûre mexlûqê dî Xwedê Teala çêkirî bi taybetî ku bijîn ev ê xwarinê û vexwarinê û jiyan pê rê ve çîtin ya mirova ê misexxer kirî yê çêkirî bi xatira mirovî. Fe ev mirove cawaziya mirovî digel heywanata çi ye? Eql e. Berendê Xwedê Teala wan kes eybdar diketin ew ê hizira xwe nedene şûlê. Yanî Quranê de Rebbil Alemin dibêje Eûzû billahi mineşşeytanirracîm ve leqed zera'na li cehenneme kesîran minel cinnî vel însî lehum qulûbun la yefqehûne biha ve lehum azanun la yesme'ûne biha ve lehum e'yunun La yubsirûne biha ulaike kel en'am haşa bêjtin ev ê hizra xwe neken çavê xwe tefkîrê yanî tişta nebîne an guhê xwe nedine an hizra xwe neken di vê kewnê de haşa bêjtin wekî heywana bel hum adel ulaike humul gafîlûn. Vêca lêre de rastî ev eqle menat û teklîf e. Eger madem Xwedê Teala eql da me îzen em mukellef în. Em mukellef în ku karekê bikin. Ew karî jî ew e pêtivî însan Muhîmeta xwe bizanî di vê dinyayê de. Tu dibêjî muhîmetul însan fî lûcûd çawa em dê zanîn? Bi hizirkirinê. Yanî heta rast e me me wehya hey, wehy esas e, belam gel wehyê ji de însan eqlê xwe, hizira xwe bidete şûlê de bigete heqîqa, bigete rastiya. Belê seyda me wek belge heye ku di îslamê de wek belge, edîle, ku. Belê eger em bên sehkêne Qur'ana pîroz teb'an 10.3 sedê Qur'an meseha Qur'anê, Ayetê Quranê behsê hizirê diket û hizirkirinê û miradifatê tu yê. A yanî me vê gava 6236 ayetê tey bil muqabil 678 ayeta de Xwedê Teala behs diket. Çawa behs kiriye? Bo nimûne me ayetekî dî behs keyin ve Xwedê Teala methê wan kesa dikin wan kesa diket Ellezîne eûzû billahî mineşşeytanirracîm Ellezîne yezkurûnallahe qiyamen We qu'ûden we ala cinûbihim. Eve carê ew ê zikrê Xwedê dikin, piya ve û rûniştî û dirêjkirî. Ha piştî hingî gotî, We yetefekkerûne fî xelqis-semawati wel-erd, Rabbena ma xeleqte hâzâ bâtilen subhâneke feqînâ azâben-nâr. Yani hizira xwe di erd û esmana de bike piştî wan Rabbî te ev erd û esmana her û çênekirîne tu me li ezaba cehenemê biparêzî. Ber hindê pêxember silav xwe li ser bêjtin hîlak û ezab wî kesê ew ê vê ayetê vexînît û hizira xwe di erd û esmana de neket. Manaya hizirkirinê gelek rolê xwe yê heye. Eger em bên sehkeynê yani ew ku me behsê 678 cara kir ku Quranê de behs kirî bes wişa yetefekkerûn 18 cara hatî wişa bele teequl Yani ku aqil bin 49 cara, tezekkur yani hizra xwe bikin û bîra xwe bîne ve 292 cara, et tebsîr, tebsîr yani taban basîre bo çava têt belam dîtin bo çava têt belam basîre bo eqliye, eqliye û dilye ku însan yê wekî gotî basair çawa Xwedê Teala tê leqed caakum basairun min rabbikum yani însan hizra xwe veke taban eqlê xwe veke taban Tebsîr 184 cara, En-Nezer ku hizra xwe di erd û esmana de biketin û kewnê û dewr û berê xwe 129 cara, bi xwe îbrete wergirît el ha ummetê berê û hizra xwe tê de biketin neh cara, Et-Tefequh 20 cara, Muxatabet Ulil Elbab 16 cara. Wate xirt ken 678 cara wate deh poînsiyel sadê Quranê mesahe da bes ya da hizirkirinê. Yani hind ev delîlê hindê ye ku îslam giringiya da eqlî. Yani wekî dînê dîniye ku hindek tê digehin ev ê la wicûdî an marksî an ev ê ku xwe bi şareza danên û profesor û wekî gotî şehadê berz û yani xwe danên ku ew bi eqlê xwe ev ê dest xwe ve înayê ke enema îslam giringî nede eqlê pêçewane yani eql êk li wan wesîla ye ku însan pê bigete rastiyê. Ber hindê însanî çi mukellef e vê dinyayê de ebdîniya Xwedê biket we peyama Îslamê helgirît û peyama Xwedê Teala helgirît çimkî Xwedê Teala eqlê dayê vê eqlê eqlê xwe bi kar bînît da bişêtin xizmeta mirovatiyê biket xizmeta xwe biket û dewr û berê xwe bide. Sedem ke em bîn nûke hizra dirist yan ku bijîn tefkîra dirist bo Îslamê çi ye gelek kesê teyîn yanî gelek kesê heye dê bijît em neşîn gele hizrê bikin yan Hizreka dirust bo Îslamê çi ye? Tefkîrê Îslamê de biketin ku cantirîn şêwas wergirîtin. Hizra dirust dê çi bîtin heke mirov? Taban lêre de eger em seh keyne Qur'ana pîroz hizra dirust em hel ser çavê çi heke wextê me behsê Îslamê dikin û hizrê dikin. Ser çavê serekî yê Îslamê Qur'an e û sunneta pêxemberî ye sallallahu aleyhi ve sellem. An bijin es-sunna sahîha ya rast û dirust. Ev her du serçavê serekî ne ku ev e Bo hizirkiriniş ev her du ket bine serçavê serekî û ca eger mirov çawa dê hizra mirovî çawa bît beramberî Îslamê an Îslamê tê bigehîtin anîş hizirkirina durist çawa ye bo Îslamê hizra durist bo Îslamê fe'len sehke hekem sehkeynê Îslam rastî me gotê rêbazeke Xwedê Teala danay do beşer pê xweşiyê bed we ser vê rêbazê biçît do jiyana xwe dewrûberê xwe Xweş rêvebet û bextewer ketin. Û ca lêre de em em tênagên ku Îslam hindek ehkamê haşa teessufî bin û niyet xurtî bin û ne. Dibînî Îslam her hemî kes îtirafê diket. Heta ew ê nepêgîşt bi Îslamê dibişte te baştirîn dîn Îslam e. Îhtîmal e ka bira neqwarî di nivêja ji biket an îhtîmal e ereqê ji haşa vexwit an kebaîra biket an guneha biket pêgîrî ji nebît bes bû çimkî dizanît Îslam dînê dilovanî ye. Yanî wê roja min meclisekê bîn kabirekê camêrê gelek tişte derve behsên dê kir gotê wextê mirov tişte Rûsya an tişte Amerîka gotê hingê qedrê Îslamê zanît. Ma'na min kabira camêrî ne hend îhtîmala nivêjan de got ket no ket qezda min. Bû gotê mesela gotê êre dê dapîra te mirît gotê dehan kes hebes nevgê tu û dewrûberê gotê dê bikene girî û kodê xizmetê lê ken û gotê Ewropa ev tişte niye. Ewropa dapîr mirît her kes dapîrê nenasît. Ev e nimûneka basît. Îzan Îslam dînê dilovanî ye. Ev e çawa zanîn ku Quranê bo me ev e diyar kirîne em çawa teamulê gel dayika xwe bikin, bavê xwe bikin, qedrê wan bigirîn. Yanî gelek ayet me tê behsê vê çendê dikin. Seydo pirsiyarek efa min be nafro. Seydo gelek kesê hey dê wekî dibêjin serûber dê xwe rêk û pêk ket belam navdayê xwe rêk û pêk naket. Ev hizrek ev hizre dirist e bo wî kesê ku ev Îslam e wergirtî zahirî ye wergirtî. Bêje gelek kesê hey Îslamê bijim zahirî wergirin yanî hizreka dirist Ne wergirtiye bo Îslam te çi bo çûn li ser vê çendê? Tekîd yanî Îslam eslê wê naverok e. Yanî mirov wextê têt Îslamê digirît divê dil bigirît. Qenaet bigirît, mebde bigirît, bi xweşî û bi rexbet, ne bi xurtî, ser ve xwe baş ketin û ke nema nivêşker e û da xelk bêjte wela însanekî mutedeyîn ne ev e naxwed. Ewan îş heta ev hizrê tundrew di mêjû îslamî jî de dirust bî, ewan sethî îslamê gehiştî. Eger tu behsê xewarica bikey û piştî hingî Mu'tezîla û bê û heta dige axirîn fikra tundrew ya DAIŞ'ê bûye ber çend saleke me dît û bi navê Îslamê çi kir. Lêre de ev hizirê tenê çawa dirist bin? Eger mirov diristî di Îslamê negehît, hizira xwe baş di Quran û Sinetê de neket û baş sîreta pêxemberî nexînît ya dirist teb'en. Berhindê lêre de hem ev hizir heta hizirê tesewufê. Yani ev İslamê cüz'î werdigirin. Yani em nikarin İslam bes dîneke ruhanî ye û yê teebudî ye û bes dê zikrî ket. Waya zikr gelekî muhîm e. Me behs kir. 192 cara Xwedê Teala behsê tezkîrê û zikrî kirî Quranê de. Belam mexseda me zikr beşeke li ayînê İslamê. Beşeke li teebudê eslen. Teebudî ji beşeke li İslamê. Îhtîmala beşeke li dehan beş e. Qasda min lêre da. Berindê geleka pê tiviya em İslamê binasîn bi rêka Quranê ku İslam dînê dilovanî ye, dînê Yeksanî ye, dînê dadperwerî ye, dînê wesatiyetê ye, Wekezalike cealnakum ummeten wesata litekunu şuheda alen nas ve yekune resulu aleykum şehîda. Eger me îslametî bi wesatî wergirt, ne bi tundûtîjî û me nekire ber Allahîş, manendekî tey çawa tundûtîj ya xirab e ya tundrew hizira tundrew, hindekî dîş bijîne teseyûb ya heye. Teseyûb çawa? Yanî dibêjin bira Xwedê, Xwedê Teala hinde bi hecet niye, camêr ser me zehmet neket. Yanî ew xwe zehmet kirin niye. Yanî eger ama îslametiyê diristî bigire hema çi zehmetî pê nebe. Yanî wekî di jiyana te de wekî mirov rê veçî. Hera tu sekî bes pirsiyarê li wan kesa bike ev nivêja neken û nivêja spêdê neken dibînî jiyana wî wî danî xirê yê ecizê yê tûrê ye hema ew da ew 10 12 saet xir dibêşû li jiyana wî çin. Belam tu berx bidê tu nivêja spêdê rabiye ve Piştî mesela çor pênc saeta tu nîv rot bî ve hej seha guleşîst ulema bi goxir muttefiq in bêjin ev celtatê çê dibin exlebe sebebê ew e wextê êk zêdetir hej saeta serî bin vît dil dê rehet xwîn rehet hêto çî dil dê rehet îhtîmala tîş û celtê bît îhtîmala zûra warid e ez em lêre de hemî nahiya bi ekem behsê îslamê bikeyn başiyet îslamê û qenciyet îslamê ser me wê Xwedê Teala xilas nabin rastî berê em em qerdarê îslamê ne nebe. Sed pirsiyarek ku dî el vêre bo me çêbî sed Yanî îslam rêkê det mirov hizirê li hemî tiştî do biket. Gelek kes heye dibêjit îslam rê nadet mirov hizirê hinde tişta do biketin. Bo nimûne bes dibêjin mexlûqatê Rebbil Alemîn de Rebbil Alemîn mecalî det ku mirov hizirê tê do bes em li xaliqê xwe çênabît mirov hizirê. A îslam rêkê det mirov hizirê li hemî tiştî do diket yan rêkê nadet. Xwedê Teala wextê eqil da me bo hizirkirinê ye. Me'na lêre ev hudûdê tenê Xwedê Teala Bo te ew nek tehdîd nekirîne lêre de. Belam hinek tiştê heye giring e Xwedê Teala bo me diyar kir ku em pitir hizira xwe tê de bikeyn. Bo nimûne, Felyanzuril însanu mimma xuliq. Xwedê Teala gotiye me Quranê de bila beşer seh ketê ku li çi çêbiye. Wextê tu dizanî tu yê li peşka avekê çêbî û piştî tu hêdî hêdî zikê dayika xwe de ne heyva mezin bî hatiye dinyayê, Ber Xwedê ev bîya zelam bîya Xwedan mal aîle ev e tu feniya Xwedê Teala gotî berkef eslê xwe heke te berkir ev eslê xwe tu bi emrê Xwedê nakey guneh xwe nakey anîş di seke Xwedê Teala gotiyê hizira xwe di ezameta Xwedê Teala de bikin qul inzuru maza fî semawatî wel erd berkene erd û esmana ha rafi'u semawatî bi geyri emedin terawneha her ey kelme hen muhendisê dinya xir xir vebên neşên bijîn xaniyekê çêken ser Pêşkekê an dingekê an diyarekê Xwedê Teala bê dinge ev esmanê hindê mezin yê çêkirî. Îden ev ezameta Xwedê em hizira xwe tê de bikin. An xwarina xwe, Felyanzuril însanu îla teamî. Ev xwarina em dixwin rojane. Me were me quweta xwe, moçê xwe, parê xwe, ezalatê xwe, şehadê xwe, şiyanê xwe, heyatiya xwe bi dest xwe veynaye. Xwedê da me. Dê bira baran neyên çend saleka serêk bo dê risiq namînê. Qezan felyanzuril însanu îla teamî ca Xwedê Teala behsê baranê diket û vê de. An Efereytumul ma ellezî teşrebûn, ev ava em vedixwin ya zelal. Berî min kel Hevlêrê me dît ava qeyran çi ber çi çêbî çikê ava wan neew texewurek tê de çêbî şîlî bî ya boş nebî vexwine. Eger ava vê dinê xir welê kir Xwedê Teala ha femen ye'tîkum bîmaîn me'în xeyrê Xwedê kes naynît. Îden hizira xwe di van mecala de heta gelek mecalê dî heta Xwedê Teala eybdariya wan kafira kir ew ê ku hêstkek dest dayê gotiye Pêxemberî silat xwe ser bin Qale me yuhyîl izama we hiye remîm. Gotî kî divê hêstkey sax ke te vê rizî. Qul yuhyiha ellezî enşeaha ewwele merre ve huwe bikulli xelqin elîm. Sekê îden lêre de mirov hizra xwe çêkirina xwe de bike ew ye. Belam wekî te behs kirî hedîseka Pêxemberî aleyhi selatu wesselam bin bêjîtin tefekkeru fî mexlûqatîllah we la tetefekkeru fî zatîllah. Teb'en lêre de mena ew niye tu hem hîç hizreke tu Xwedayê xwe de nekeyî. Bes hemî belku pêçewane yanî sîfatê Xwedê Teala 99 in. Pê tiviya van 99 nava tu xwe fêr key ku mena çi ye, ramana çi ye, hizra xwe tê de bikey. Wextê tu bijî Rezzaq, Xwedê Teala Rezzaq e, El Xellaq, El Xaliq, Xwedê Teala hemî çêkirî. Wacib e yanî men ehsaha dexel el cenne çi van 99 na va tê bigehî tu bêjî tin dê çi te biheştê. A kar pê biketin. Uca sîfatê Xwedê Teala ne, me gotê navê Xwedê Teala, sîfatê Xwedê Teala ev e xir Giring in belam hizra xwe hindê de nekey ka Xwedê tu bijî wela îlla min divê bizan Xwedê haşayê çawa ye çendê dirêj e çendê pan haşa haşa aniye çawa ye ne leyse kemithlihi şey'un ve huve semi'ul basîr çi wek Xwedê Teala wekî kesê niye an heta ulema dibêjin er-Rehman alel erşî stewa Xwedê Teala li ser erşê xwe bes çênabe tu bijî wekî melîkekê riniştiye çunke erşê Xwedê Teala wesi'a kursiyuhu semawati wel erda yani hindî mezin e em nejin tesewir keyn. Fe îzen ulema dibêjin el îstîwa qaîm, îstîwa ya hey, Xwedê Teala îstewa alel erş, bes keyfîye no çi bît em pirsiyar lê bikin. Qevza min lêre de Pêxember selat Xwedê ser dibêjin şeytan dêt hizrê bû teînît dibêjtê kî mesela ev dare çêkiriye, kî ev bere çêkiriye, kî ev çiya çêkiriye, kî tu çêkirî, dibêjê Xwedê Xwedê haşa dîmayê hizra hizrê bû teînît dibêjtê kî Xwedê çêkiriye. Haşa. Heke tu geştê vê derecê bijî eûzû billâhi mineşşeytanirracîm. Êre heddê eqlî ye. Yanî qezan ev nuqte ye, ev nuqte ye. Ev nabî te eybdarî bo eqlê mirovî. Tu bil'ekis ere ev ê ku vê eybdariyê li îslamê tîne derê. Ew heta nû ke xaliqê xwe nenasin. Yanî hin hizra xweş dikin belam negeştîne van heqayê xwe. Vêre de seyda dîf boçûna te kesekî îslam hizir wergirîbîtin baştir e li kesê îslam bê hizir wergirît wek boçûna te ya şexsî. Belê tekîd lêre însan wextê her karekî diket qenaet biket. Çunkî heke hizir, man hizir çi çêdiket? Hizir qenaetê çêdiket. Heke te hizireka durist helgirt û tu duristî îslamê gihiştî û te pêgîrî vê îslamê kir qenae û mebde bû ji here sehkê ev ê me dîroka îslamê de bînî û gel hemî wextaş Quran ji bo gelek nimûneyê tînayî. Yanî kabirê miste'ed e xwe bikete qurbanî bo dînê xwe. Wekî Eshabul Uxdûd, waniye? Wekî sehabê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Îbrahîm aleyhisselam ê miste'ed bî kurê xwe vekujît. Xwedê Teala bişingî beranek xwe re qurbanî. Heta Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bin. Dinya xwe re bi erz kir. Te çi dê dideyne te? Belam got ez misilmanê ser dînê xwe nakim. Ez zan bû qenaet û mebde ev hizira durist. Felêrek wextê tu dînê xwe wergirî bi rêka hizirkirinê qenaet bû te çêbît zor zor muhîmtir e bû. Çunke ev ê ku bi teqlîd el e'ma Sathî hindek sathî ku dibêjin wela me dît bo bapîrêt me bo bapîrêt me nivêjê dikirî bende em jî nivêja dikeyn. Lêre de Teb'an wextê bapîra eve dibîte teqlîd. Wekî Îbrahîm aleyhisselam gote bavê xwe Îshakê. Îbrahîm aleyhisselam çi gote? Qale Îbrahîmu li ebîhi we qewmihi ma hazihi temasilu leti entum leha abidun. Qalu inna wecedna aba'na kezalike yef'alun. Gote bavê bapîrê me hat. Gote dehwan ayet behsê eybdariya van kesat kene dibêjin me bapîrê me ava kirî. Manayê keennema teqlîdeke ema kûratî vê îbadetê dikin. Mesela êk li yabanê îbadetê mişkî biket an li hindê îbadetê çêlê biket, bêjtê wela bo bîrê min îbadetê çêlê kirî berindê, dê eqlê xwe bide şûlê. Mecalê tefkîrê niye. Mecalê tefkîrê niye. Berindê ye xwedê yanî heta meratibê yeqînê ku heke bi hizirê qenaet çêbî dê mirov geşte dereca yeqînê me dereca yekê me ilmil yeqînê heye. Ilm çi ve tê zanist? Hizirkirinê, têgeştinê. Piştî hingî me eynil yeqîn, çavê xwe mirov tişteke rast heqîqî bîne, piştî hingî dibîte heqil yeqîn. Ya qeydan qesda min lêre da qonaxa êkê bi hizirkirinê dest pê diket. Her kareke zor e muhîm e berindê însanê mebdeî bo çi meselen dibêjî her vê gavê sehkê êkî hizira wî ya xelet bît beramber îslamê hema jiyana xir di ser xeletiyê çît. An heta nav bisilmanan ji da êkî fikreke tundrew wergirît hema dînê xwe rê dê tundî wergirî. Li ser alimê ji tund ket. Yanî efwan Seyda li vêra de eger gelek mirov hizrê bike çi orîşe bo mirovî çê nabin di dînê xwe de. Yanî hizrê û nahiya eqlî tefkîrê tê de biketin. Yanî bo mirovî çi muşkîle çê nabin bi raya te? Bi raya min ev hizirkirina ya rêxistî û ya armancgirtî yanî mirov vin ku dibû çi hizir ket ev zor muhîm e. Çunkî. Ev esas e. Yo girêdayî niye bi ku mirov çend hizirê biket, belam ê girêdayî bi çawaniya hizirkirinê ve. Çawaniya. A Îbrahîm aleyhîsselam sehkê bobê û necar bî selam çêdikirin. Ew jî bo heke heke teqlîdî bo tibê wî jî îbadetê selama kiriba. Bobê xwe çûba ne şola necarî kiriba selamî çêkiriba. Bes zira xwe kir gotib Xweda ev selamê rih te doniye. Ne hoy lê ne min dibînî ne tax vî ne tiştekê çêdibûn diker ne faydekê ne zererekê. Fe hizira xwe di esmana de kir stêrek dît got ev e Xwedayê min e. Wextê ava bî got nexêr ev e hewnî ye. Heyv dît got ev e ron piçeka ron e. Piştîngî got ew jî ava bî got ev e ji hewnî ye. Piştîngî roj dît got ev e xira meztir e xira rontir e. Wextê ava bî gotê înnî wecehtu wechiye lellezî fetere semawatî wel erda henîfen we ma ene minel muşrîkîn. Yanî gotê ez yanî qena qesda min Îbrahîm aleyhîsselam çawa zanî ku Xwedayê heye teb'en bi rêka hizirkirinê di erd û esmana de. Yanî Xwedê Teala bi hîdayet îna belam ewîş ewîş hindek rêk girne ber. Rêk girne ber. Bi hindê tîva mirov eger mirovê rast û dirist bît mirov hizira xwe tiştê baş da biket heta tiştê baş da yanî heta bo nimûne mirov hizira xwe biket ku dê çawa mirov vê dinyayê de pitir xê xêrê geynte dewr û berê xwe. An kandê çend emrê kurd de di xêrê meztir dest xwe veyînît. Wekî heta hindek ulema bo nimûne kîtaba ku çêkirî Keyfe Tutil Umrekel Întacî. Yanî pisyar e lêre. Navê kîtabê ew e. Tu dê çawa emrê xwe yê berhemdar zêde keyî. Yanî lêre yanî rastî yanî fe'len baş emr zêde dibît ne zêde nabît. Bes ev dibêjitê tu dê çawa berhemiyê xwe zêde keyî. Manayê di hindek karo key ev karê tenê xêrê tu gelek mezin in. Dê berdewam bin dê emrê te keennema emrê te zêde bî. Yanî berindê dibînî îhtîmala hindeka 30 sal emrê xwe birî belam beramberê 1000 salet neferekî dike ku pêşkêş nekirî. An sedeqa carî û car rêk teb'an keyfe tutil umreke l întac behs diket. Behsî wan rêka êk li wan sedeqa carî êk li wan ku dawê bo dînê Xwedê Teala bike. Êk û car gelek rêk in. Fe lêre de qesda min gelek muhîm e em bizanîn ku dê çawa hizir keyn ne kêm û zorî elaqet pê min. Feda îslama dirist yanî ku kî bijîn erê îslama dirist û hizira dirist li çi tê te wergitin? Li çi tê te wergitin? El hedîs el ayetê. Teb'an me mesadirê serekiyê îslamê bi şêwekî giştî heta heft heşt mesdera tê wekî ulemayê feqî bi me behs dikin belam ê serekî em behs dikin Quran û sinet in. Sineta dirist. Teb'an lêre de Quran serçavê serekî ye heta bo hizirkirinê û heta bo û sineta Pêxemberî silat xwedê ser be ku mirov vêt hizireka zelal ya paqij wergirît ya safî bê şik hîç şikek tê de nebît hîç şaîbek tê de nebît ku çawa dibêje ve eyar 24 e safî ye xwe pointeka ew madekî dî ji tê de niye êden hizira zelal ya dirust ew e mirov Quranê û sinetê wergirît we digel vê çendêj mirovî li wan mamostayê Ayînî û yê şareza alimê Rebbanî. Ev ev zana yê xwedênas, yê xwedêtirs, yê dilsoz, yê xemxor bû îslama pîroz. Ev tene vê alim ulemayê Rebbanî ev zûrê muhîm e. Bo nimûne meselen tu diçî kîtaba îhtîmale sedan kîtab ser mêjûyê tey. Belam tu dê kîj kîtabê xînî? Tu wê bixînî ew rast û dirist. An meselen alim gelek zor in. Hezareha alim vê gavê tey. Belam tu sehkê êkê wekî bo nimûne Doktor Yusuf el-Qerdawî yanî ev alimê huwê Rebbanî Xwedê Teala emrê wî dirêj ket yanî îhtîmala ê tu dest nekevin hemî wexta bêne wicûdê yanî bo alim mifwê lê wergirî. Qesda min yanî nimûneke tînim ser hindê ulemayê Rebbanî jî dibine rêke ku mirov şêt gelek bîte ser çawa yanî mirov bo Çike ew şirova dê çi ket alimê Rebbanî? Şirova Quranê û Sinetê dê ket. Rast e. Sed eger rengvedana Îslamê li ser kar û kiryarê mirovî yanî nebîtin yanî bi reya te Îslama mirovî ya dirist e ew kar û kiryarê mirov rojane diketin. Belê. Îslama mirovî de Îslameka dirist bîtin. Çunku gelek kesê hey çêdibîtin manê ev ayetê te amaje pê kirîn nakene kar û kiryar. Tenê îhtîmamê dene zahirî. A ew Îslama wergirtî. Îslameka dirist e yan ne dirist e? Yanî zanî me got Îslam çawa îqra dest pê kir, kelîmet îqra hera sex e Quran tejwe behsê ye'melûn an ellezîne amenû we emilû salîhat. Wate ev hizira dirist diva bîte emelekê dirist. Heta Îslam Emeleke salih. Heta Îslam dirist bî. Çimkî çawa me behsê Îslamê kir me got Îslam hemiye nayê parçe kirin. Mirovîş yê pêk ve girêdayê nayê parçe kirin. Tu bêjî hizira xwe de ez ê misilman bim, belam emelê min ne emelê misilmanan bît, ev qebîl nîye. Eslen Xwedê Teala eybdariya wan kesa diketin ew ê ku dibêjin alemê şixulê baş bikin ew neken, Eûzubîllahî mineşşeytanîrracîm, Ete'murûne'n-nase bil-birrî we tensewne enfusekum we entum tetlûne'l-kîtab efelâ te'qîlûn. Yanî sehkê îstîfham te'ecubî, Ete'murûne'n-nas. Yani destpêkê Xwedê Teala bi îstîfama teecub yani tiştekî teecub e. Exîrê jî got efela teqîlûn. Îden lêre de divê em hişyar bîn rastî vê çendê. An ya eyyuhellezîne amenû lîme teqûlûne ma la tef'elûn. Hesen Basrî rehmeta Xwedê hindek ebd hûn nenik li Besra gotî tu bû xutbekê naxînî serhindê ewelem ebdo azo ke dem ji bêne azokirin. Îna texîr kir sê çar xutba. Piştî hingî wala xutbek xwend alemê carekê ebd azo kirin. Gotî ya Hesen Basrî ev çend deme gotiye te ev çend heftiyê dîş em ê dibin vê ezabê de. Gotî wala min çi ebd nebîn heta rabî min ebdek kir û azo kir. Gotim gotî da ser xwe cêbecê bike paşî de alem Yani fe'len mutla eger mirovî Îslam ser xwe cêbecê kir dê şêt karîgeriya xwe ser muqabilê xwe hebît. Seyda axir pirsyar çunku demê me berev dîmayî çîtin çi helsengandin heye mirov bijît ev hizre bo îslamî ya dirist e yanî helsengandinek pîverek hebîtin meselen mirov bijît ev fikre yan ev hizre bo bo îslamî ya dirist e. Pirsyara gelek cê xwe de bi kurtî em bêjin îslametiyê Di Quranê de behsê sîfatên Îslamê dikirî. Ka Îslama dirist çi ne? Îslama dirist êk li wan nahiya hizirê de ya navincî ye, navincîxwaz. Îden ew hizira tu ser çî dê berawird key. Aya hizira te tund e, zêde tund e anî şo museyîb e. Naverastê de hizira navincî ye. Ev e yek. Ya dî aya tu mirovekî Tu xizmeta mirovatiyê dikey, çimkî îslametî dînê mirovatiyê ye. Eger tu ji îslama xwe xizmeta mirovatiyê bikey, me'nayê dizane tu tê ser rêka dirist înşallah. An eger tu meselen te îslametî xirve girt, yanî mala te, eyalê te, malê te, wezîfa te, rizqê te, dahatê te, kirîn û firûnê te, rojanê te xir ser îslamê rêve biçin, Me'na bizane ku te îslametî hemilane ave girtî û îslamî ji dînekê hemilane ye, şamil e. Yani îslam dîn û şamil. Eger te şamilî wergirt, me'na bizane tu yê ser hizreka durist û rêkeka durist û rêbazeka durist. Eger Xwedê neke te îslam bes nasî di mizgeftê de an taziyê de an çend munasibatê di ayînî de wekî dî tu haşa malê te yê heram bî an teamula te nexweş bî an te evê henê qota evê henê malê evê henê xwar an haşa zîna kir, fahîşe kirin evê tenê Ya dîr e qeza min lêre heta ya dî waqiî. Însan îslam dînekî waqiî ye. Te mirov şê waqiî bî. Yanî gor bexkê sehkê lê zirûretî ehkam. Yanî hek ehkam têne gorîn wextê di halatê dixwaz de. Waniye halatê iqtirar. Tu maşallah muhamî tu zanî yasayş tê dixwandî yanî ev yasa ma vê menteqê ji pirtir serçavê şerîetê îslamê ye. Îden îslam dînekî waqiî ye kê beşeriyetê xirê têt û hemî cihê ya. Her cihekê tu lê bî. Berendê me gotê çawa waqiî û îhtirama eqlî. Yanî eger te hiz te îhtirama eqlî ji girt, zane ku ev hizra tu ser çî nêzîktirîn hiz helsengandineke ku ew îslama te wergirtî ya dirust e înşallah teala. Çimkî dê Quranê ke pîver. Yanî Quran de helsengandina te ket eger fe'len te tu nêzîktirîn kes bî bo vê rêbazê û vê hizrê. Yanî bizane înşallah îslametiya te rast û dirist e. Belê Seyda Seyda wekî dibêjin dest xweşiya te dikin em hatîne dîmoyka xeleka xwe ya vê carê viya çendê mîn ev babetê me şilove û ron kirî ku babetê îslamê û hizra dirist bîtin ku bo guhdar û bînerêt me cihê mifayê bît. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Aleykum selam.